Ji bername Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêhvanê gundê Kaniya Nebî. Gundê Kaniya Nebî girêdayî navçeya Girkê Legê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, hem dayikê xwe ziyaret bikin, hem rewşa dayikê xwe jî ji nêz ve bişopênin û em ê radestî temaşevana bikin. Li benda me bin, em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Erê serçava. Tu çawa yî tu baş î? Wela saxiya te hemdillah hûn sax bin. Serçava hatin. Ser û çav nêşin. Em Ehlen dixwazin sehlen. Wey tu sax bê gelek spas. Em dixwazin te nas bikin. Wey tu sax bê. Xwedê ez navê min Başra ye. Ser çavê. Ez keça Seyid Salih im. Ser sera ser çav. Û mala Hacî Nûrî xezûrê min in. Ehlen sehlen. Û mal bava min jî di gund de ye û mala xezûrê min jî. Wela malê wan ha ji vir çûne têm ew mana. Û ji xwe wa emrê Xwedê kiriye mezin çûne. Rehmeta Xwedê li we be. Ey tu sax bî. Avê malê dî jî ji xwe re derketin û yê mane di gund de mane. Yê me kesê xerîb nema danîne hemdila. Mala bavê min û mala tiyê min in û dişa min e kesê xerîb cem me nîne. Hemdila em ha li xwe riqîne. Xerîb nav min ho denebin min ho mirtah e. Te got xerîb navê kî dernebin yek mirtah. Erê Xwedê. Yanî tiştê Em ji te tecrûbe girt, kesî xerîb di vî gundî de nîne, hemû jî weke malbatekê ne. Hemû hevdû ne, hemû mala tiyê min û mala bavê min, kes xerîb ne me de nîne û di mala dişa min xilas. Yanî xerîb werin û li xerîba qebûl nakin. Na wela berê gund ava bû, 200 mal bû, malûm ew çûn. Ê vê cemana weke dibê her kes kê malê me û zarok wê man. Ê zarok jî bi jin bûn derketin. Yê çûne Kurdistanê, çûne dewleta, yê mane li Şamê. Ama vî dî me ne Erê te got xerîb na me de nîn vêce ez xerîb im min kes xwe bidime rexkê ez derkevim. Na na hemle tu jî ne xerîbî tu jî ya me tu jî weke xweka me ya mezinî na wela babo. Gelek Xerîb xustam ho nakin. Rast e. Erê wela hûn Te her hebê Rebî. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin di vî gundî de te got berê gund di ser sed malî re bû. A wela 200 mal jî tê hebû. Weke gundê Kaniya Nebî. Ay wela hemle Kaniya Nebîya ji berê ve hê yanî em çêbûne dibê gundê Kaniya Nebî. Erê. Erê wela. Hinekî ji me re behsa gund bike. Yanî çima sed mal bû û sed malî bêhtir jî bû û te got niha weke malbateke tenê em tê de ne. Erê bi Xwedê ew çû. Em dixwazin em jî heme pirsa xwe ji wilo dest pê bikin ji Erê gund bi Xwedê yanî. hemle em 200 mal tê hebûn piştî hemûa bar kir çûn em evê esasî me ne tê de. Nederketin mane xezûrê mane bavê min nederketin mane tê de. Ê vê ca zarokiya malum zêde bûn. Xwedê ya tev de bistrênê zêde bûn vê ca ew jî yê jin bûn ew jî çûn û yê dîmane di gund de. Erê Xwedê hemdileyê me weke gotî xwe bi xwe ne. Em di xêr û şerê hev de ne. Û tiştek tê serê yekî ji me hemle em hemû bi hev dû re ne. Û tifaqîna me de nîne. Û tev de em yek in û weke birayê hevdû ne û pîrek jî hemû weke xweyê hevdû ne. Yanî çend jin hat vî gundî de mane. Piştî sed malî û nebiyê gund jî ji xwe mezin bûn te anî ser ziman. A em dê 15 weke gotî pîrekê ev pîrekê evê weke me bûkê mane. Yê mezinê wilo nemane dişam feqîrê ev ji li erdê tê şêre menê. Û ya ciya me biçe yê mezinê me mayî ev mane. Evê dî bûkê wan e û keçikê wan e. Aho dê ev mane di gund de. Her malekê pîreka û keça wê bûka wê. Ev niha te got sed mal, beriya ev sed mal di vî gundî de bi cih bibê, navê vî gundî çi bû? Heme ji destpêkê ve navê vî. Heme ji berê ve dibê kehniya nebî. Yanî ji berê ve mane hemle hemû nebî bûn yê berê. Hemû nebî bûn kehniya nebî ye ji berê ve. Yanî mişayîx bûn di vî gundî de. Erê wela mişayîx bûn. Ha ev ziyareta me bû mişaxê di henê dikeve vê çola me ya hinê de. Carê ev kehniya me ya henê xwert bû, mizgeft rex de bû, avayê diherikî ê malûm piştî halo dinya baran kêm bû, dinya çîk bû kehniya wê çika hinek av tê dihe ne gelekî. Bîrê çirkê hebûn hemû çûn hingî xira bûn hemû çûn çika kehniyê dî hemû li vê newalê ne û ev kehnî li vî milê vê newalê alî kevna ye û xwedê hemle av av ji weke gotî kehrebe hebe av heye kehrebe tu kê nekê nebê av nîne. Ser kehrebê ye. Yanî berê kehnî ji xwe te got kehnî di gund de ye. Kehnî di gund de bîrê gund hemî we ji wê kehniyê we av divexwar yan jî we ji wê kehniyê digotin dîne mo diberdine hundirê kehniya. Tên ne malê xwe. Xwedê berê bîrek hebû di hewşa mizgeftê de ya çirkê bû. Belê. Hewşa mele xezûrê min hewşa wa de hebû ya çirkê bû. Ê malûm ew çû, ew çikihan. Ê eva gund avayê diherikî. Xwedê me bi çû bi teneka, me berê me bi teneka tanî. Ava mila bû ya sewêl bû me hemû bi teneka dikişand. Ê vê ca ew jî weke gotî avayê dikê nekê kêm bû. Mele xanim Sebrî dînê min dayîne ser Xwedê niha za çav tê de maye. Ev fetreke xweş em nedîtiye. Hinek av tê de maye û wî de vê ca melva newal her kî kehnî ji xwe re kolan û yê di hewşa de bî ji xwe re kolan. Yanî kehnî ji xeynî wê nakê nînin. No, hema vê newalê ne me te dîn ha hema kola me dînê me berdanî yê vê newalê. Û ya vê yê vê newalê çikan hema ew bîr tenê maye ka niha çav tê de maye. Û her keskê bîrê a hewşa de rebena perê xwe kolan. Yanî ew kehnî digotin dema berê dayîk karê xwe yî dest hemî weke cil, hirî, firax hemû dibirine devê kehniyê. Xwedê me carê kehnîkek banî hebû me berê çû ber û şa avê li gul me li wê dê kuşt kir me cilê xwe li wir tiştin. Xwedê ev dehla niha ez dibêjim wa te dî dehl dûrî me niha me çû hiriya xwe dibire li wê derê me li wir tişt. Heta vê cihar keskê halo me avê xwe çik me îdo nema kar nema kesî riyê tişt. Hemû bûne ev doşekê esfinc. Ha niha em pêz qisem hîrê xwe difiroşin. Nema kes temal dike. Xwedê berê hemû tiştê wilo bûn malûm tu bikê nekê. Xel diçû paleyê xwedê dû re diçûne ser kehniya dehlê. Av vexwarin xwe li wê dê rehet kirin û dihatin. Ê vê cihal û av kêm bûn ma em ê çi kin mo mecbûr e. Dinya ser avê ye. Ji berê ve gotine av û avayî. Erê xwedê me em çi bikin ha vê cihal keskê dîne me hewşê wadene û Û yê ji newalê têne, ji xwe ji newalê têne wê dî bîra di hewşê de ne pê dixin ser va taqa ava xwe dagirin. Ku hereba jî li me qut bû roje heta bi rojê saeteke do ne di nema. Na Xwedê ev e. Ya dê ji xwe te behsa eşîra kir. Erê. Te got hemî nebî bûn, mişayîx bûn, navê gund jî bû Kehniya Nebî. Kehniya Yanî eşîra vî gundî Nebî Yan jî eşîr navê wênakê bi çi eşîrê li vê malbatê hate kirin weke gundê Kehniya Nebî? Bi Xwedê heme Xwedê em dan yanî Kehniya Nebî ye ji berê ve Kehniya Nebî ye. Weke bapîrê me hemû kênekê seyîd bûn, ocax bûn, weke mişayîxa bûn. Xwedê alem ber gund re çû alem tirsa. Berê wilo bû. Ê vê ca evê mezin hemû çûn av cihêlê hemane tu bikê nekê ê kehniya nebiya. Yanî navê eşîrê jî nebiya? Na eş ha niha ev vê me hemû seyîd in. Seyîd in. Hemû seyîd in ha mala Mala Seyîd Nebî ji wan dipêş. Mala bêjne mala Seyîd Nûrî mala Seyîd Salih. Seyîd Salih Seyîd. Seyîd Salih bavê min e û Seyîd Nûrî xezûrê min e. Belê. Kes yanî kesî mane pîrika min xwe Hacî Nûrî bû. Ha û Hacî Hemî bû. Xerîb nama de ji binî nînin. Yanî her em me dîtiye em nav hev de û em em yê hevdû ne. Avê berê hingî em zarok bûn berê bela bûn çûn. A niha nîvek ji wan nas nakim. Avê berê. Yadê behra te yî weke karê di gund de. Te çi behra xwe di vî gundî de hişt? Karê dest, karê çolê, dayîk wexta hûn dayîk çûne cem hevdû şevbûyêrkê wa çilo derbas dibûn. Dikaribê hinekî bênê ser ziman. Xwedê em diçûne Em ji eşîra û kehniyê hinekî dûr kevin. Em diçûne paleya her keskê me paleya xwe dikir. Her keskê me çû ji xwe re solih danî. Me ka çêdikir. Ev cercerê habûn berê yek li wana siwar dibû dewarek pê vedikirin tajotin te digot qey me weke va dirasên habû. Û Xwedê berê me çû paleyî bi dest a dikir. Me solih milê xwe tanî. Û me tanî li malê me yê xanî habûn me xwe ev niha weke berê xanî ne alo çîmento totî hebûn hemû me bi xweliyê bi solhê çêdikirin. Û me bi heriyê disayandin. Ê vêca Xwedê dinya xweş kir ew wext ew wext çû. Xwedê ev tovê va dixila va erda hemû me milê xwe bêjing dikirin. Û me dibirin tavêtina va erda û bi carcara bû. Û ha halo bi va ev navê çi hev ha halet ev çi min pê wilo dirêj. Halet ê pê cuht Ew halet min pê cuht dikirin. Û zilama bi destê xwe tov direşan. We cuht bi xwe jî we cuht dikir. Aa wela zilama cuht dikir wek lê siwar dibû carcarê wextê me dikire kom te dî wilo ewilo je fare dikirin carcara ser digeriha. Bênder yanî? Aa me digot bênder her keskê bêndera we hebû. Û ev cuhtê ha jî cuht dikirin dewarekê pê ve dikirin û yekî tajot û erdê xwe pê dihilkirin. Ê piştî vê cihal û ev terektor ew derketin ê vê cewabê xweş bû ev tişt çûn. Ma ser terektoran ha ka tê devê dêrî paya dibê Û Xwedê ev xaniyê solhê jî gelek neman camêra ne ku ji wan newê hemû bûne totya û solh. Hemû bûne ew. Û hem nexweşî Xwedê Teala kire dinyayê de hema weke gotî dijmin bela xwe ji me vekê nemeteke halo. Ma min çikin. Yadê wexta te behsa bênderê kir wexta bênder gêre dikirin bi cencerê ne ew kaya wê nake. We bi destê xwe dêra yan jî bavika alî we dikir. Ha niha belkî ya xanim Sebrî belkî hil cem bî. Yarî melhêba dêra. Wa melhêba dêran wextê dêran ma germê safî. Wextê paqij ba em ho bêjing nedikir. Wextê nele çekî kad nav diheba me bêjinga dikir. Ew jî me dikire kîsa de û her yekê qûtê xwe jî dilandin. Her yekî malê tenê ê xwe çêdikir yan we hemiya alî hev dikir? Walla her me tiştê me dîtî her malekê xwe çêdikirin. Û cuyê erdê wa lew tîba kevir ji xwe re yê mal girtiba yê zarokê haba çûn kevirê xwe tavêtin. Û hemle Xwedê niha dinya xweş kirî ew tişt hemû çûn. Yanî niha niha di nerîna te de ev qat tiştê te anîne ser ziman. Bêrê we genim ji kayê safî dikir bi cencerê. Ev melhê bê dar bûn. Erê. Bê dêran. Di nerîna te de yanî ew tişt tu dibêjê bila hew vegerin yan jî di roja me ya îro de tu çawa digirê dest? Xwedê tiştê me yê berê çêtir bû ji niha. Xwedê berê tifaq hebû. Tiştê berê tiştê nanê desta xweştir bû. Bi Xwedê carê ev arvanê a çêdikirin heşayî weke gotî vê civatê li kera dikin hespa dibirin dibirin aşa dihêrtin. Xwedê nanê bi desta me çêdikir heyat bû. Evê nav nanê firnê weke va kartonê nê hemû pê elo eza bûne bîne qerebûn. Min bi xelkê ve nemane. Ji ber ku hûn rûniştîne. Ê wala dîsa yê karê we hebe karê xwe bikin. Malum ne weke berê ya. Nanên ha spîtir e xweş e. Hûn rûniştîne belkî hûn naçin nayên vî qa karê jî nema dikin. Hûn dibêjin dinya jî nexweş bû. Yê bivê ev tanûra nanê xweş xwe re çêdikê. Belê. Ê hana ev tanûrê ser kehrebê. Vê cehalo kehrebe nîna. Xwedê aniha cem e çendeka tanûr kirîn de nîna. Belê. Nê nanê tanûrê xweş e, ne weke vê yê firnê. Yanî nanê destê dayikê xweştir e. Erê wela dibikênekê xweştir e. Carê rûnê erebî me lê dikir. Me rûnê erebî lê dikir heyat bû. Ma weke niha nan, niha ne weke biskewîta ye. Ê nanê tanûrê nanek ban berê sê kîs nanê firnê ye. Yanî ne dayikê çêkiriye bo ne xweş e. Ê xwedê na yê ciyê niha jî dilê wa çê wela ji xwe re her keske camêra çêdikin tanûrê xwe kirîne kirine erdê de. Û hemle halo jî ne'm ku ji me re bi qedê halo jî ne'met e. Ne'metek e. Erê bi Xwedê Te halo îsal jî hezirtiyê ne'met e. savêr kiriye tu saverê xwe bikelênê yan Ê bi jî. Xwedê her sal em dikelênin. Bi Xwedê vê ca îsal niza ev taqeha jî me danî serê bên hate girtin niza Te nezê cihê savêr jî nehişt. Bi Xwedê cihê razanî maya. Ca niza nezê kelênim ne no. Yanî ew jî tu nakelênê. Wela dikelênim. Tê Tê kelên. bîra min ez dikelênim heta niha. Belê. Xwedê kiryarî em zû zû nakirin. Yê desta xweş a. Min ji xwe re yê dane xavê dilênê, min meyra dilênê, min yê kutilka dilênê. Yê niha tê çê kirê wê dermanê zelê kin û şeîra kin nav de ka elem kirê. Kayê desta û kayê tu bikirê. Wala yê niha ne'metek a. Û tê bi destê min ho bê çitir yê min ho bikirê. Erê Xwedê. Hedê bi rastî jî em kêfxweş bûn. Wey tu sax bê Rebî, Xwedê wa tev de bistrênê. Wey tu sax bê gelek spas. Heke tu bixwazî. Ser çavê me hatîn. Di dawiyê de tu bixwazî xatirê xwe bixwazî, silavê xwe bişiyênê kerem ke. Walla silavê min ji we hemû re hene û Xwedê Teala we tev de bistrênê û zarokê me jî hemû yê ji derve hene, yê Elmanya ne, yê Kurdistanê ne. Gelek silavê min ji hemû re hene û Xwedê Teala we tev de bistrênê û ser serê me hatîn. Gelek spas yadê. Kengî cara hûn bên mal mala we ya. Wey mal bi xwedî bê Ser Rebî. çavê me hatin bi xêr û Gelek selamet. spas em jî dibêjin tu her hebê. Wey hûn Destê sax te sax Rebî. bên Xwedê we kêfxweş tev bûn de bi bistrênê. sohbeta te. Hûn sax Em Rebî. dibêjin malî ava. Ser Gelek çavê me spas yadê. hatin bi xêr û selamet. Gelek spas yadê. Ehlen û sehlen. Sax bê. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser Çawa yî? çava. Wallah sax bî baş elhamdulillah. Ka tu çawa yî çi xbarê te ne? Wey Xwedê ji te razî bê rehmet li dê bavê te. Yê te jî. Sax bê gelek spas. Em dixwazin te nas bikin. Tu navê xwe bidê naskirin. Hezîna Mehmûd. Ser çavê min. Ji Girzîro me. Ehla û sehla. Sax bê rehmet li dê bavê te. Ev çiqasî te tu li vî gundî? Ev 35 salê min e li vê derê me. Maşallah ji Xwedê re. Em karin hema pirsa xwe ji karê te yê çolê. Wexta hûn diçûne çolê, karê çolê. Te jê hez dikir, we çi kar li çolê dikir? Weke şînatî yanî. Û çûne bexçayan û nediçûn, tu kar bibênî ser ziman ji me re. Bi Xwedê weke gotî hema me li malê şînî diçand û me çûne çolê û li vê derê me em çûne çolê li vê derê piştî ez hatime vê derê em çûne paleyiyê li vê derê me dikir paleyî. Erê. Erê bi Xwedê av bû ji paleyiyê pê ve ya nîska pê ve me ya tiştekî dî nedîtiye. Belê. Erê bi Xwedê ya genim û wana me nedîtiye te dî. Yanî û negihane paleya genim. Na na min nedît hatime vir jî nebû li cem me jî nebû wele. Belê. Erê bi Xwedê. Paleya nîska wexta hûn diçûn? Ha em çûne paleya nîska. A. Yanî bi dasa bû, bi desta bû, çawa bû? Bi dasa bû me diçinî, bi daska me diçinî. Belê. Erê wele. Û me şînî ji malê diçand, di teyarê xwe de me diçand, bi xwişê xwe. Heta niha jî şînî em diçênin. Îsal çend sal em diçênin. Belê. Weke çi hûn diçênin? Xwedê em bacana diçênin, em hewce hera diçênin, bacanê reşên, bamîn, em hemû tiştî diçênin. Belê. Miloxiyê ya mamê ev şîniyê malê ya me ji xwe re diçênin mane ne ji tiştekî re. Belê. Erê em zarokê xwe re em ji mala xwe re diçênin. Belê. Çend zarokê te ne? Heşt in. Xulamê ya te bikin. Xwedê emrê ya dirêj Ji te razî bê rehme li dê va evê te. Karê malê yanî karê malê jî hem te karê çolê jî anî Karê malê jî me dikir û me karê çolê jî dikir û weke gotî erê zarokê me diçûne medresa û xwendinê bûn heta niha jî em dikin. Me dir neçin em zarokê xwe bikin medresa bûn. Xwedê heta niha jî em dikin. Yanî zarokê we çine medreseyê we jî karê çolê dikin. Erê welê me malê wî yê çolê wî yê wa hemû em me dikin me. Erê bi Xwedê. Yanî niha fêda şînatî ê çolê. Wexta tu dibêjê bexçe û nîsk û ev tiştê wilo nî ji xwe derbas bû yanî tu dibêjê me ê xwe tenê me diçinê. Erê ba. Ew niha bexçe em her ne bexça yanî meselen bexçekî li ber ava paqij ûn ser destê xwe biçênin. Yan jî hûn herin şînatî ji derve bikirin. Yanî çiqasî tu dikevê yê ferqê de fêda wê nake çiqasî heye. Gelekî yê miho biçênê li kûdê û yê herê tu bikirê û yê berê weke gotî karîze û ava paqij her kes zanî ne weke hev e. Yê me paqij e û weke gotî em ser destê xwe derman dikin û çê dikin û yê me ser destê me ye. Bes weke gotî yê tu dikirê mane weke gotî nayê xwarin wala min hûn nizanî ji ser çav ye û çawa ye û çilo e. Erê wala. Û ji xwe milûxî û ev tiştê wilo hemû û ji xwe re diçêne. Elhamdulillah. Erê wala. Tu dayikê di gund de, niha weke gundê Kaniya Nebî. Tu dayikê di vî gundî de civatê we, niha dibêjin wexta milûxiyê dayik ji xwe re çêdikin, her keskî yanî dirajê milûxiyê dibe mala cîrana, hemû lê dibine kom û alî hevdu dikin. Em ji wilo dikin, em ji wilo dikin. Yanî hûn hemû weke civat û hem karê dest jî. Ha, em ji xwe re diştexilin û erê wala em ji xwe re diştexilin û em ji xwe re dikin û em weke gotê qehwa xwe jî dibere dibexin û em loxiya xwe jî çê dikin. Em herî hev dikin. Belê. Erê wala. Yanî ne tenê bexçe tenê, ne tenê nîsk tenê. Tiştê dijê his dikê yanî di jiyana te de. Çi ye di nerînê te de? Wala weke gotî me em hiç hemû tiştî dikin, hemû tişt qenca ma weke gotî. Dibêjin tu bi her tiştî re tu dikenê. Erê. Yanî heta bi gula re jî tu dikenê. Tiştê tu gelkî jê hez dikê çi ye? Ê wallah vî cema eşkû zat hemû hemû tişt xweş e û şînikayî û gul û ne hemû tişt tazê ye. Dibêjin xwişka Hisnê ji tiştekî tenê hes nake. Em dixwazin tu bi devê xwe bêjî. Tu dixwazî ez wê bêjim. Ez derim kula we ew bû ez dibêjim. Kerem ke bêje. Ji hemû tiştî ez hez dikim. Ez hij hewiyê tenê nakim. Erê. Çima yanî? Çima? Ez hijê nakim. Yanî hewî nexweş e. Nexweş e. Erê wala. Dikaribê hinekî ji temaşevana re behs ke yanî. Ez çilo bêjim? Yanî çima wexta dayikek te got em çûne nîska, em çûne bexça, me zarokê xwe hişt herne dibistanê bi xwendin bibin û min kar hemû bi destê xwe kir. Erê wala. Yanî ez jî tevlî te dibim. Her kes hij hewiyê nake bi rastî. Erê wala. Dikaribê hinekî behs ke ji temaşevana re. Wexta dayikek heye hez zarok anîne. Ev qa kar jî kiriye zarokê xwe jî dane xwendin. Erê wala. Ê çima zilam jî dayîmen çavî wî timî li yeke dî ye bênê ser keda wê dayikê. Tu ji bo wê wilo çi dibêjî? Ê mane wala bi xwe li cem min, li cem min ez dibêjim cerîme te weke gotî wilo. Erê wala me jê zehmetir heye. Na wala jê zehmettir nîye. Erê wala. Yanî tu ji bo va bavika çi dibêjî? Ev ev bavê got dibêjin yek tenê nebasa û em ê kine di dow sisê. Ê wala Tu ji bo wa çi dibêjî? Mesaja te ji bo wa çi ye? Ma çi bêjim me ne weke gotî hema hûn Bila newênin. Na wala bila neyênin. Bila newênin. Erê wala. Yanî dayikek Hez zarok, ev qa kar, bexçe, heta roja îro jî te di mala xwe de hemî tişt çandiye yanî. Erê wala. Ha. Û nûka hesaniyeke werê ser rûnî ma ne zehmet e. Belê zehmet e. Ez tevlî te dibim vê nakê. Te dixwest ez wilo bêjim va min ji we re got û rehmet lê bavê we û sax bê. Ez gihame pirsa xwe got tu jî ji vî tiştî ne razî. Û alem hemû nerazî ye bes yê dibêjin em razî ne jî ew nerast dibêjin xwe. Xwedê ew nerast Hinekî berê bide xwe bi Xwedê ez berê maykê jî bide xwe. Weke dîtirê jî yanî rojana proja wî di vî gundî de çi ye? Weke komîna gundê Kaniya Nebî. Yanî proja wê di vî gundî de çi ye weke dayik we çi kiriye pêşeroj xwe re? Te dî dibêjin îsal em ê savara bikelên, em ê mûneta ji xwe re çêkin yan jî îsal savar ji me re ne hewce ye. Çima geleka savarê malê terikandiye? Çima tiştê derve timî bi me xweş e? Çima me tiştana vegerênin carê? Weke gotî niha em mişkila îdî nema em karin çêkin. Li xwe carê me çêdikir. Xwedê min jî her sal çêdikir. Me dikeland û savarê xwe me çêdikir em çûne yê şû me Xwedê nema em karin. Û kuflet jî nemaya û wilo naxwin jî. Ma yanî me çima me wê te'bê dine xwe. Yanî ê hazir jî xweş bûa. Em xwe naêşênin. Ne rast e bi Xwedê rast e lê bes bi Xwedê wilo kemiya savir êdî wilo nema lazim e êdî ji me re. Ne tenê savar, mûnetê we yê wedayî pêşiya xwe îsal çi ye? Ji bo yê demsalê. Ê hemû tiştî çêdikin. Hemî tiştî yanî ji niha û heyfkî dîtirê. Yanî berî zivistan jî hino hino tê. Yanî heta bacana wexta Niha miloxî, mirabba, weke gotî min niha çêdikim. Niha vê cewê fetreke dî min dest mekdûsa kin û muhemera ye û Belê. Yanî hemî tiştê we ji malê ye. Em ji malê çêdikin. Belê. Û ji derve jî tiştekî nakirin? Wela hem carna em dikirin hev hewce herî sorê em dikirin. Ji bo muhemerayê em ser destê xwe çêdikin. Ya ki caiz nayînin em ser destê xwe çêdikin. Arê bi Xwedê ava me çikin. Bi rastiya jî kêfxweş bû. Sax bê Rebî. Em nerînê te jî me ji xwe re henek jî kirin û bi rastî jî helwesteke helwesta min jî tevlî ya te ye. Dema dayîk yanî zarok anîne û bi xwendin kirine û bexçe jî çandiye û nîs jî çinîne û dibêje tiştê herî ez jê nerazî jî hewî ye. Hewî ye. Û em jî dibêjin. Ev sûcê Aslan bû. Aslan got wilo bêje. Em jî dibêjin belkî Belkî Aslan jî rê ji xwe divekê bikê dido, em jî rê li pêşiyayî digirin. Mere feqîro yek neaniye heta bikê dido. Em jî dibêjin dayikê me timî her û her zarokê xwe li sekinî bin, ser zarokê xwe, ser serê zarokê xwe qut nebin û timî tehlatiyê jî nebînin. Em jî rewşeke aramî ji te dixwazin. Em dibêjin her û her kêfxweş bê, tu dev li ken bê, tiştê dijê nerazî em jî tevlî dibin. Û malî ava. Sax bê Rabbî rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ser û çavê Saet xweş. Merheba. Hela وسهلا سر Çaway? باش sax bi. Navê te bixêr? Navê min bes e. Wey ser çavên ser serê min ehla wesehla. Sax bi. Em karin hê jî te bêhtir nas bikin. Emrê te çiqas e? Walla Xwedê mane hewya min nîne. Ew xaric qeyda min jê nîne. Emrê min çiqas e Xwedê nizanim. Emr dirêj bê înşallah. Sax bi. Ji ber min pirsa emr kir ji bo em bi hevdû re herine cem zaroktiya te. Ji ber wilo ne zêde. Xwedê ez nizanim emr çiqas e ez nizanim. Deka em bi hevdû re herin cem zaroktiya te. Heme çi werê bîra te? Dema wexta tu zarok li cem dayika xwe. Bi Xwedê ez zarok heme ez zarok heta niha min fêm kir heta niha min xwe ez şixula dawî. Ez rex ciya xwe ciya min kurik tune ye em şeş keçik wî û mal hemî destê min dawî û ez ço pembiya ez ço aşêva û ez ço paleya û ez ço nîska û ha Xwedê ev wî û me gelaş pê pişta xwe tanî û piştiyê koçerî. Erê wela. Piştiyê koçerî te behs kir. Erê bi Xwedê me piştiyê koçerî tanî. Bi Xwedê rojê siba min sê tanî êvara dido. Erê wela. Piştiyê koçerî bi rexkî bûn yan jî. Na halê me di werîs nêvê rast birin û me hewlê destê xwe tavêt kir ta ser pişta me me ne wek wê dêmanî wî yê dêmanî wile dirêj dirêj e. Bes yê me yê koçerî gurover wîn. Yanî milekî bû. Na me hewa rîsta tanî ser velveta vê dera me. Me li vî milî tişt dan. Piştiyê ku yê me wê dêmanê jê ki kifşî. Erê wala. Yanî ê domanya yan alîkî herêmê alî ye. Yê dêm yê dêmanya dirêj çêdikin dikirin serê xwe de. Bes yê me yê yê koçeyî me ta me tavê pişta xwe. A. Ew ê dikine serê xwe de ê aşîtiya ne. Erê dêmanya jî ve dikin dikin serê. Domanya jî a. Nexwe xerbî ne bi milekî diraşinê de. Ew bi milekî bi alîkî diraşinê. Ew emrê te çiqas bû wexta te ew piştî. Xwedê ez zarok î ez pê rehmetiya ciya xwe î. Cana piştiyê min pê min xirî. Heta min digihan ser bênderê. Erê walla. Nanê tenûrê ji te çê dikir di emrê de? Min nanê tenûyê çê dikir, miyê sêlê çê dikir. Erê walla me çêlek dot lê ez niza paz bidoşim. Yanî te xwe neelmende paza? Na xwedê ez nizanim. Çiqa ez doşim jî ez nizanim. Bes min çêlek zanî çêlek e. Çi got me çêlegê hewî. Ez hat vê dê nûga me paz dît. Me paz tunewî. Erê walla. Lîstikê wey wê demê çi bûn? Xwedê lîstikê me em zarok û em siba çû heta bî nû em nûga dihatin. Cisirg mezin rex me hewî sêgire. Em neh deh keçikê hevalê me em çûn. Me bi nû cisirî da dileyîst heta bî nû em dihatin mal. Me ser û binê xwe dikir herî em dihatin. Dayika te te nedida? Belê Xwedê cayê serê min çû li min dida. Got ça te xwe kiriye toz. Herî. Û tu pê re çûyî pû jî. Erê wellahî. Erê. Wekî tirê navbera te û dayika te. Te got em şeş xweh bûn? A. Tu ya biçûk bûyî, tu Ez ya ya mezin. kiçik bû. Ciya min piştî min dî nema Belê. feqîrê zarokan. Dibêjin dibê ê biçûk şêrîn in delal in. Navê min kir bes dil xwe de got min ji keça bes e. Erê. Erê Xwedê. Piştî min dî nema tişt derket. Belê belê. Erê Emir wala. dirêj bê înşallah. Sax be. Ew wexta ew dema berê te lîstikê wa bi dayika xwe re di navbera te wê de wexta hûn dirûniştin weke dayik û keç. Mijarê we çi bûn? Proja we çi bû? Te dî wexta lev dirûnin em ê îro filan şixulî kin, di pêşerojê de em ê çi bikin? Ew bîrayînê dayikê. Ji te re çi te ji xwe re girt heta roja me ya îro yanî? Ma me çi girt? Hema me şixul girt. Digot hînê fil vî şixulî kene, vî kene, me ev şixul dikir û Erê. xilas. Erê dibêjin keçik wexta li ber destê dayikê mezin dibin. Tiştê xêr û xêratê dayikê hemî keçik ji ber dikin. Te çi ji ber kir? Yanî destkeftiyê dayika te, tecrûbê wê, tevn û teşiyê wê. Xwedê teşiyê min zane li min tevnê cayê rehmetiya ciya min çê xwe çêdikir ez çû li ber dirûniştim min jî li milgî me aliyê wê çêdikir hinik. Xwedê min zanî teşiyê jî birêsim min jî ew girt. Belê. Erê walla. Û deydîkê berê. Deydîkê ber dergûşê. Ew deydîk te dîtin têne bîra te. De dergû dergûşik. Dergûşik a. Erê ça deyd gel ber. Ew deydîk hebûn xaniya de me li gelek ciha bi dayikê xwe jî Wî ew çêkirine. ew hêlangê tavê ji nêva xaniya de holê dibiro tanîn. Erê. Ew ê benik. Erê. Erê me ew jî dîtî. Ew deydîk ji xwe dibêjin dayik wexta di xaniya de deydîk çêdikirin bi destekî destê dayikê ser deydîkê bû destê yî tirê teşî dirist. Yan jî neqiş çêdikirin yan jî tevn çêdikir. Ew tu gihayî wa tişta bi dayika xwe re. No. Na bes tê bîra min ciya min tevn çêdikir. Mehîr, dew, ev tiştê wilo. Em xwedê mehîr me hijê na em koçer hij meyrê nakin. Ne em hij meyrê dikin ne nîskê. Erê. A em hij her do loqata nakin. Xwarina wey navdar çi bû wê demê? Xwarina wey xweşî bi qedr yanî. Xwarina me hema haca dî me ya niho ew meyrew meyrew nîye me digot nîskê ya dêman ya ne me hij nîskê nedikir. Erê. A me hij meyrê jî nedikir. Mehîr jî we nedixwar? Ne bi xwedê me meyre jî nedixwar. Xwarina wey xweş çi bû? Xwarina xweş ew Panîr, jajî çi bû? Wala me hij panîr dikir bes ne. Jajî? Jajî jî me hijê dikir. We hemû ji doman yar hij. Stranê we çi bûn? Stranê wey bi qedr. Me tu zanî koçer hij çi dike? Hij şijigê dikin. Şijik çi ye ka ji me re bêje? Şijig em ava xwe ya panîr germ dikin dane êvara. Erê. Em hinik mastê xwe dikin şeqil mast em dikin nêv de û em dinixumînin. Erê. A em dinixumînin û heta hat bisibe. Em radibin wê wê dewî ser re digirin û heke tolik we xes we kereng we em hûr hûr dikin û danin ser tifigê Û me tavê di nêv de û dibi şijik. Xwarina me ya koçem he şijikê dikin. Ew bi germî tê xwarin wele. Na wele heta me dike parzoga xwe de heta cemid û em vê cehêga dike bes qelînin û xweş em ji koçer hijê dikin. Ev xwarina we xweş bû. Xwarina me ya xweş şijik bû em he koçer he şijikê dikin. Erê. Erê wele. Û şûrtan me şûrtan we çê nedikir? Şûrtan çi ye? Şûrtan ew jî ji dewa dikelandin. Şûrtan hişk dikirin. No no nayê bîra min. Ew jî dikirine qursêk û ji dew çê dikirin digot şûrtan e. Niha di herêmê me yî aliya wa de hi şûrtana dikin yanî şûrtan. Xwedê şûrtan nayê bîra min. Belê. No. Ema şijik tê bîra min. Şijik tê bîra. Me hi şijikê dikir. Belê. Û xilas. Me hiş xwarina dî jî dikir. Şam bore gû kut li gû. Ha ev. Belê. Ha. Erê Xwedê. Ew niha di roja me ya îro de. Tu dibêjê me mehîr û ev tiştê wilo me nedixwar. No meyre no. Nedixwar. Me hiş nîskê nedikir, me hiş meyrê jî nedikir. We hiş we her dika jî nedikir. Me hiş her duga nedikir. Stranê wey wê demê çi bûn? Stranê wey di ber werbêjê re, di ber paleyiyê re, di ber pûş re, te dî dayikin çin pûş di ber werîs re, stran nayî ji xwe re dibêjin. Stran? Ha. Xwedê stran e niza zû da ê ne ji bîra min çûne. Yeke bi çûçik jî bê. Xwedê ji bîra min çûne. Yeke ku dayika te ji te re gotibe te ji bîr nekir. Wellahî dayika min rebenê ji min re negotiye carê ev stranê ev ê ser dewrake keçikaya xortanî digot. Belê. A. Diya min ew digot hê zû da. Erê. Lê diya min tişt stranê we lê dî nedigotin. Wexta hûn çûne da Xêlvanya. Erê. Wexta hûn çûne Şevbuhêrka. Stranek heme nayê bîra te. Straneke biçûçik jî be. Wala stran tê bîra min lê ez nabêjim. Tu ka ji min re bêje. No. Em ji kesî re nabêjin ha. Ez nayêm kes dengê min te bike. Ez nika sergî zava we ez nikar bêjim. Erê. Dilê min li vê dinyayê şikestiye nexweş e. Erê. Ez nikar bêjim. Ser serî zavano bêje. Û ev dile li vê dinyayê girtiye. De kam vekin hinekî. Qur'anayê vekin tu bê te here we got koçera gotî tu bê te heriyê dû dayê. Qufle bi min re ez in ha ê min derî vekim. Vê Qur'anê venabe. Piçikekî heme di ber derî re. Nake dilê min li vê dinyayê xweş nabe. Di ber derî re hinekî ha. Girtiye. Heme pêş got. Ma ez ê bêjim çi. Eva mifte min anî û ez ê ra min vekim. De. Heta eslan jin aniye ez ê serî zava bêjime ê hingê bila neşiketê dengê min kê. Ê de ka bila eslan jî kêfxweş bibê heme stranekê. Ha. Oo se hê ne te jin aniye ne tu ma ez ê çi bêjime. Eva mifte bi min re va min vekir. Oo Quran nayê vekir. De ka ji bo eslan jî. Pêxember nayê vekir. Ji bo xatirê çavê eslan jî heme stranekê. Ez nikarim. Stranekê. Ez nizanim ji bîra min çi ye. Yeke biçûç. Bêhna min çikê. Piçûçik, dengê xwe nehilde. Nika strana Ez te jî nameyzênim de. Ez te nameyzênim de. Ez strana nikarim. Yeke biçûçik. Çîrokê min hemî ji bîra min çûne, stranê min hemî ji bîra min çûne, ev 20 salê min e li vê derê. Ma we got hinga li wê derê, ez hinga nêv koçe min îmana çîroka dileqam. Erê wala. Rastî jî te got xwarin û mehîr û nîsk ev ne ya me bû. Na lav ne ya me ye. Helaw ya me ye, şijik ya me ye. Stran jî te got ez nabêjim li vê derê, ez li koçera te bêjim. Ez ê nêv koçerê xwe bêjim. Ê me jî me got em kilîtê nayên li bi ser te de. Kilîta me jî ma destê me de. Em jî kêfxweş bûn bi rastî. Tu bixwazê yanî tu çi dibêjê ji bo dayikê golmû te guhdar dikin. Temaşevana kerem ke. Ez bêjim çi? Tu çi dibêjê, tu xatirê xwe dixwazê, tu silavê xwe dişiyênê, kerem ke. Bi saxiya we divê Xwedê we bisitirîne, Xwedê Teala we li ser bêxe. Slavê gelek Ser çava hatîn û xêr û silamet hatîn û ma ez ê çi bêjim? Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn bi sohbeta te. Ser çava hatîn, xêr û silamet hatîn. Slavê me jî henek kirin. Me xwest dengê koçera te îro li vê derê bibînin. Wallah min ê bigotiya lê wala dil şikestiye nikar bêjim. Na dil şikestiye inşallah dil xweş bibe. Em nikarin ti cara bi ser dilê şikestî de jî. Heyamê yê carê me digot lê çû. Inşallah ew roj vegerin. Ma kanê wala ne emrê çûyîne ma vedigere. Ew ê vegerê. Ma kanê. Emir bi xwe diçê navegerê. Bes kêliyên xweş yek karê bihêlê zindî. Carna rojê xweş tên. Erê. Înşallah ew rojê xweş her tim zindî bin, bi te re jiyan bikin û em jî di pêşeroja te de jî. Heta daweta Aslan Lezegiya Memê te bi rêke pe peytê were ez ê şere koçerî bêjim. Te îro te îro ji me re negot, te ji temaşevanan re negot. Ez ê şere koçerî bêjim ev jengê tu li min bihisêne. Înşallah. Înşallah em jî ji niha ve dibêjine te çi daweta we yî di rêzê de jî bê ser xêrê bê. Sax bê rehmet bê babê te û Xwedê kêfxweşiyê bidê we savê. Xêr û silamet hatîn û hîn ser çava hatîn û. Gelek spas em jî dibêjin malî ava te her hebê. Ser serê min hatî ser çava hatî. Ser û çav neyşin gelek spas. Xêr û silamet hatî. Sax bê gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal em îro jî gihane dawiya xeleka xwe, me gera xwe li gundê Kaniya Nebî me xilas kir, me bi dawî kir, heta heftiyeke dî li benda me bên, em ê niha jî xatirê xwe ji temaşevana bixwazin, niha jî bi xatirê xwe.